Piştî êrişa dawiya Daişê li ser Kobaniyê gelek kes dixwazin weke koçberiya berê xwe bispêrin axa Bakurê Kurdistanê. Lê hem rêveberên Kobaniyê û hem jî rayedarên Tirkiye rê nadin ku Kobanî vala bibe. Gerek bizim gerek Kobani yönetiminin hemfikir olduğu noktada. Emrê didin kesin hewcedar. Lê em naxwazin Kobanî vala bibe. Niha rewş aram e. Bi awayeke fermî nalê bi riyên din pêwendiya me bi rêveberiya herêmî ya Kobanî re heye. Eğer em derî vekin, tu kes li Kobanî namîne. Kobani'de şu anda herhangi bir sıkıntıyla için. Hin penaberên ku piştî êrişa Daişê Kobanî terk kirine, nas û xizmên xwe jî wenda kirine. Ew nizanin ka wendayên wan mirîne yan saxan. Kurê min yekî wahîdî bi tane peyoyê min wandoyê zovê min wergo wandoyê em botxûnên me ser hidûd hevdû wando kirim nizone. Ka her kes got tirs ket ano milat gul milat dixana milat şerjê dikin em her kes êvarê û riviyan. Me hevdû wando kir kul wirman kul riviyan em hîn wê wandoan em kes kesî nobîne. Hin Kurdên Kobaniyê ku niha di kampa Afa de ya Pirsûsê de dijîn jî dixwazin êdî vegerin Kobaniyê. Ew li benda aramkirina Kobaniyê ne. Em dixwazin vegerin bes em gundê melkelekê ovel herête. Bendê borê zelşîxler. Amana hîn ewa têne ferêt ra tên. Hîn pir amanet tune. Em dixwazin ku mesele başî dûr keve em vegerin. Valla mamke çi bikene haydi çê be ew bibe em vegerigî. Kobanî çê bibe em vegerine. İnşallah çê bibere. Li kampa Afa de ya Pirsûsê 26,000 penaberên Kobaniyê hene û ew niha tenê li benda avakirina ewlehiyeke baş a bajarê Kobaniyê ne. Bi hezaran Kurdên Kobaniyê ku di kampa penaberan de dijîn, dixwazin demildest Kobanî aram bibe, ewlehiya wê pêk be û careke din ew vegerin ser axa bav û kalê xwe. Maşallah de kak. Rûdaw Pirsûs.